Berbang dereng ma. Çavê min şiyar in li hemberî asmanekî raxistî. Bêqonaxiya stêran û pîvana bêçariyê hembêz dike. Dem derbas dibe bi giranî pelên xeman di ser hev re dibure. Berbang dereng ma. Hêsir di çavan de sar bûn, penûs di nav tiliya de lal bû, raman li hev çelqiyan ta ku li her ronahiyê berbang derd û êşên xwe şîrove bike. Lê berbang dereng ma. Ez û dosta xwe li hev digeriyan di tariyê de. Di şevên bê ronahî de me hev wenda dikir. Di hêlana evînekî dijwar de bi hezanî em gêj bûn û berbang dereng ma. Stêr wekî leşkerên hêjar di bêdengiya şevê de bê dahol û vêdeng li benda serleşkerekî mezin in û wîsa bê rol mane. Hêv xwe li ba dike bi payedarî Carê besnê bedewiya xwe dide û dilê min nabihêje ronayek parsek, ez jî wek te li benda berbangê me li berbang dereng ma. Gazinê min li ser zimanekî dirêj tên birin û bê ser û ber dibin. Her tişt bi berbangê qedexe ye. Gazî, hêvî, azadî, evîn û helbest li berbangê de mîna biranîneke bişewat ez navê te di ramanan de dihûnim. Roja hevdîtinê, roja nêçîrê ji bo awirên te dibim armanc, tevî ku Tîra te jiyana min pêçar dike. Lê ji bo rojekî di dihûnim li pişta lêvên te û li ber awazên kenên te sîstema jiyanê dirêsim. Berbang dereng ma. Wekî biranînekî bişewat çîroka te di keserekî de şirove dikim. Lê ku dest pê kir zayîn pêk tê. Bi çend guleyan hate kuştin, hate sotin di agirê dilê xwe de û hate veşartin. Bi dawî bû wekî biranînek. Eger min gazînên te bi baweriyên xwe wê girê nedana, wê çima hespê min ji bo çend dilopên xwînê li piştî çiyayekî sergewer siwar bihata. Ma qey te nizanîbû? Ma qey te nizanîbû ku ez bûm siwarê hespê boz? Min dest bi cirêda demê dikir di nav pêlên leylanekê mişeq de bê pel avjên dibûm û bi şîrînekî dîrokî dest pê bû bi du lingan hesp ber bi asoyê ve hilkişiya. Çi guneh bû? Çi guneh bû ku min umidên xwe û hêviyên xwe bi hêviyên te re girêdana? Te bila, te bila pêl li hev biçeliqin û veneyekî nû di evîndariyê de bi elem û keser be. Berbang dereng ma. Evîndar tev yek ziman in. Karwanên rêça azadiyê yek şoreşvan dildarek heye mirov tev de çi raxistin. Di şanoya dilê min de pek tê. Tu qehremanê çîroka kî yî? Tu qehremanê çîrokê yî, ez mem û tu zîn bî. Em ê bêjek ji dirokê bin û mêrxasê çîrokê bin wekî bihokan. Berbang dereng ma. Nigara zingê te rengîn e, şoreşekî bê sînor e, leşkerên wê Nêçîrvan in, Amede ne, şopvanên Serhedî ne, seba çi ye bi berbangê re dil tijî xem dibe? Seba çi ye bi berbangê re dil tijî xem dibe? Bi rojavayê dil bi şewt e, dil tijî kul û kovan e, mêjî tijî niyaz û raman e. Geh cengekî li dar dixe û geh ramûsanan li rûke hev diçinin û govenda xwe dixemilînin. Berbang dereng ma. Seba çi ye geh kavil xaniyên xwe dimêjin û mêjê ramanên xwe davêjin û radiwestin. Nav li ser zimanan nayê kolanan û belav nabin. Kolan bi kolan ta ku li asoyê xemgîn bibin mêvan û li derd û xemên xwe biçêrin û biçêrin. Gelo rast e? Gelo rast e Memê di gorê de bi zînê şa be û her du giyan li ser asmanan berba bibin. Yek caran mirov piştî mirina xwe xûnc dide. Seba çi ye gelo? Her stêr, her stêr ji banê tê te xar. Gelo stêra Memo Sînê nayê xar ji dilê xanê? Seba çi ye her stêr ji banê tê ye xar? Lê ez çi bikim? Berbang dereng e.